Li ser vê mijarê zêdetir radiwestim ji hêjayê Nizar Mûsa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistan li Sûriyeyê bi xêr hatî hêjayê Nizar mêvanê me ye. Em ji pirsiyara cewherî dest pê dikin. Yek bi yek tê çi wateyê? Dem baş. Ji xwe êrîşê bi rastî ku hel deverê çêdibin êrîş ne berdewam in û êrîş ne dikevine ser wa balansê ku îro bi rastî qerebalixîke bi temametî li deverê heye. Yanî wek ku te jî anî ziman mesela em bêjin şerê li Xeza ku îro çêdibûye ku ew jî di baweriya min de kişanek bû ji wî şerê îro navdewletê ku îro li Okranya çêdibe îro ew şerê hine ku anîne devera me û li vê derê em bêjin rojevîna navîn de Ew şer bi temametî bi rê ve diçe. Ev êrîşên ku diçine serî wê bi vî rengî hinê berdewam bin heta em bêjin bi rengekî aramîk, em bi rengekî têkheştinek, bi rengekî ewek çêbibe, di deverê de hinekî sistbûnek çêbibe û em bêjin ev êrîşe hinê hinekî em bêjin sivik bibin yan jî wirna sekinandin. Kî wê aramiyê çêdike? Kî dê bibe fakter? Belê ew fakterê aramiya çêkirinê li deverê di baweriya min de ew jî ew in ku em bêjin ev şerê ku îro li Xezayê çêdibe hinekî armancê wê herine serî ji ber wê nesekinê bê armancê xwe ev yek. Ya dua em bêjin hinekî ew di navbera Emrîka û em bêjin dewerdorê wê de an ew balansa ku çêdibe îro li Îranê jî hinekî têkhaştinek çêdibe em bêjin Ew ew dezgehê xwe yê bi dirêjayî li Îranê li deverê hinekî têkhaştinek navbera wê û em bêjin Cihûwa de, wê û Amerîka de hinekî ew tewazun mumkin e çêbibe û hinekî sistayîk bikeve tê de. Hêrişa vê berê spêdê li ser Hesedê hatiye kirin. Hesedê dibêjîtin hikûmeta Şamê ye, serbazên wan e. Rwangeha Sûriya dibêjîtin miqawemeya Îslamî ye. Dibe kî bû gelo? Belê di vê de jî ev jî girîngîke wê heye. Qesa di wextê dibêje Şamê dixwaze bi rengekî ji renga, bi rengekî dîrekt ji aliyê Îranê û grûpê ser wa ve li aliyê Iraqê û li ser em bêjin Heşda Şebî ve biçekî dûr bike. Ji ber ew bi xwe jî îro em bêjin hebûna Qesedê, hebûna PKK di nav wa de ew jî hinekî dixwazin ji aliyê em bêjin hevalê xwe de ji aliyê kesê ku bi ser wa ve ne yê ku ew jî bi ser Îranê ve ji aliyê wa dûr bikin û hinekî bixine aliyê em bêjin wekû ramber di navbera xwe û rejîma Sûrî de. Yanî îro baş zelal e û baş diyar e. Îro devirê de tişta çêdibe di aliyê di nav Qesedê de hinekî têkhaştineke baş di navbera wa û Heşda Şebî de heye 40 Sûrî û 40 Iraqê ew grûbên wa yê çekdar û ew jî her du jî em bêjin Edewat in ji wa edewatê Îranê îro li deverê. Yanî ew tenaquza ku îro çêdibe di navbera Îranê de ku îro deverê em bêjin bombebaran dike û ew dike hinekî dî jî yanî ew ji alîkî ve û ji aliyê em bêjin Amerîka ji alîkî ve yanî îro netêkhaştinek heye îro xwestekek heye îro li vê devera hinê seranserî Sûrî û seranserî Iraqê û li vê devera hinê îro qerebalixîk çêbibe qerebalixîke seranserê ne ne qerebalixîke aktîv e. Ji ber ew jî dixwazin hinekî di baweriya min de. Dikare, Rêveberiya Xweser dikare di nava vê gêleşûkê de vê qerebalixiyê xwe ragire? Di baweriya min de ne. Di warê siyasî de ji ber Qesedê hinekî ketiye wî warî de, di warê di baweriya min de ne seranserî Sûrî wekû nimûne ez bêjim. Qesedê ne di hundirûyê xwe bi xwe bi xwe de em bêjin mala kurdî nikarîbû weka em bêjin bi rêz bixê. Di aliyê dî de di muaraza erebî de ew kar nekiriye. Di aliyê rejîma Sûrî de li rejîma Sûrî qulibî. Di aliyê seranserî 911 kîlometre ser sînorê Tirkiyî dest pê kir dijatiya em bêjin Tirkî tevlî xwe nekir di wî warî de ku em bêjin faktorekî aramiyê bê seranserî Sûrî di baweriya min de wê nikaribe wa tewazunata çê bike ji ber ev 12 13 sala ew balans nikarîbû çê bike û ro bi ro taqîdatê em bêjin li deverê piştî em ev êrîşê ku Îranî jî ketine ser xetê de û em bêjin îro Amerîkî jî îro bi rengekî dî jî wê balansê hinekî dixwazin ew bikin xelkê xwe leyengirê ser xwe Heşda Şebî va grûbê çekdar hinekî bihedinênin wa bisekinîn bêjin va em jî şer dikin lê di wê baweriyayê de ez di wê baweriyê de me ne Îran jî vê tesîda hinê dikê û ne Amerîkî jî wê tesîdekê deverekê de bikin heta em bêjin ew laibê piçûktir çi Qesed bê çi ev grûbê Heşdê Şebî bin çi hinekê muarazê bin çi li aliyê em bêjin li Sûrî bin di vî warê hinê de ew têkhaştin û ew balans wê çênebê di rengê siyasetê de heta em bêjin bi rengekî giştî ev kêşeyên sereke neçine serî. Her ew aliyên zilhêz nîne biryarê li ser van aliyên biçûk diden? Ew jî girêdayî ye weke niha me got di têkhaştineke siyasî de ku li deverê çê bibe. Yanî ew bela Îranê îro ji Iraqê ve bê, bela Îranê îro ji Sûrî ve bê, ew jî wê ne bi hesan bi bela Îranê ne ji Sûrî û ne ji Iraqê were kirin. Ji ber edewatê xwe bi kar têne di vî aliyê hinê de. Tenê çareseriya wê ew e ku hinekî em bêjin şerê di Xezayê de bigihê armanca xwe ev yek hinekî de ew jî bisekinê ji xelkê xwe re bêje va şer sekinî û hinekî em bêjin hincet nemêne va êrîşê hinê berdewam bike. Hevpeymaniya HSD Rêveberiya Xwesel digel Amerîkana nî'met e yan nîqmet e? Pirseke giring e. Di baweriya min de ne li gel Amerîka tenê, ji ber berî li gel Amerîka li gel Rûsa bû û li gel destekê Rûsa rejîma Sûrî bû û li gel wa jî berî wa li gel kesatiyê dî jî bû. Di baweriya min de ne li gel Amerîka û ne li gel Rûsa û ne li gel rejîma Sûrî jî wê ne nemet bê. Di baweriya min de wê niqbet bê. Di gel kê? Di baweriya min de li gel kî bike berî her kesî gerek li xwe vegerê, li xelkê xwe vegerê, li miletê xwe vegerê, li tevgera siyasî vegerê. Tevgera siyasî ya em bêjin bi taybet li Sûrî çi dixwaze gerek ewilî li wê vegerê, hingî mumkin e bê platformek, bê faktorek bibe destpêkirina avakirina nimetekê li deverê û siyaseteke rasteqîne were Hêjayê Nizar Mûsa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistan, Sûriya gelek spas. Spas, dem baş.